Belê bînaran bêguman serkomarê Iraqê ew kesê niha li pêşberî we behsa Iraqê kir yanî her kesek tekîdê ser handê diket ku jîngeh xweza Iraqê li hember metirsiyê cidî daye. Li Iraqê huşkesaliyê û bandorên xerab yên huşkesaliyê dest pê kiriye. Li Iraqê jî hewlên konkrêtî dîne ji bo ku berge ya van hemû metirsiyan bigirin. Em bizanbîn gelo rewş bi vî awayî wê çawa be. Birêz Doktor Remezan Hemze ew şarezeyê jeolojî û jîngehê ye. Ew li Duhokê digel me ye. Doktor xweşhalîn careke din bi hev re. Ev vê pirsa giring bêguman gotûbêj dikin tu zanî jî xweza, ekolojî, jîngeh bi hemû me ve girêdayî ye êdî jîngeha vê deverê jî berdewam têk diçe xirab dibe. Iraqê ji wan pênc welatan e ku dikevîte di jêr tesîra xirab ya rewşa keş û hewa de. Di çarçovê COP 28 Iraq yekem car beşdariyê dike, jûreke taybet bo Iraqê hatiye terxankirin, Herêma Kurdistanê jî digel daye. Dîtina te ev e, em şên bêjîn gaveke baş e ku Iraq hinekî hişyar be bizan be çi bi serê jîngeha wê têt? Zor zor spas bi rastî pê xweş e cara gel cenabê te jî vê minaqeşê û danûstandinê bikeyn. Bi rastî COP 28 firsetek bû wekû gotî Iraq bi sê wefda heqîqet dê pişikdar bît. Wefdekî teknîkî, wefdekî siyasî, wefdekî diplomasî û wextê min dîtî cenabê Serokê Herêmê û cenabê Serokê Encûmenê Wezîran yê li pêşiya vî wefdî yanî cihekê dil tiştekî dilxweş bû bi rastî û em pê xweş heyî wextê têne ve kombûna bikin li ser vî jî yanî ne bite eventek û huzûrek belkî bên lijna teşkîl ken û xudanê îxtîsas û şareza dor xwe kom ken ji hemî biyava ve û ew bibine muherrik û dynamo bo Iraqê çunke Kurdistan e Eger em bên tebîetê Iraqê û siruştê Iraqê û arîşe û xasten wekû îşaret pê de arîşe avê ya serekî ye. Av û av û av piştî hingê dibite zîreat û çandin û dibite jîngeh û dibite wize û dibite jiyana, jiyana komelayetî û îqtîsadî û hemî ber bi hindê ve têt. Bi ji ber vê çendê min pê xweş e heke cenabê her dukiyan zovrîn, cenabê serokê hikûmetê û cenabê serokê îqlîmî Ev e bi te li serok li sera ecenda wan ya siyasî û ya iqtîsadî ku êdî merkezekê û min misweda wî merkezî ya hazir kirî ev e çend heyv ez ê pê ve çûme Siûdiyê çar heyva ez wêrê bûm û berî hingê jî min muhawele kir ku ku Hevlêrê bibite merkezekê iqlîmî bo dîvçûn mutabaa guhorînên seqay berî ku 28 çê bîtin û em karekî bo bikeyn û em biçîn bi huzûreka Ilmîtir li cenaha Iraqê hazir bîn û xebîrên Kurd li wê dirkê pêşbîniya biken û we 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 çaresera Iraqê biken. Lê heve jî her pêngaveka zora pîroz e û we Kurdistan bite pêşxer bo çareseriya arîşên Iraqê. Çunke me got arîşên Iraqê bi avê çareser dibin û çareseriya avê ya li Kurdistanê û Belê, belê Doktor helbet Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê em şê bijîn çareseriya bo bidanîn. Belê. Di hemû helketinên xwe de, heta li destpêka pêkînana kabîna xwe dema ku li Parlemanê Kurdistanê sûnd xwarî, di hemû çavpêkeftinan de, di hemû korbendan de, di hemû civînên xwe de tekîdê li ser rûbirûbûna guherdinên keşûhewayê dike, tekîdê li ser metirsiyên guherdina keşûhewayê dike û hişkesaliyê jî bêguman hewlên hikûmetê jî hene ji bo vê yekê. Eyûb xwe jî gelek projeyên stratejî bo rûbirûbûna vê yekê li Herêma Kurdistanê vekirine, hemal nêzîk li Zaxo vekiriye, li Hewlêrê vekiriye. Kewata û beşdarîkirina Serokê Hikûmetê bi xwe jî di çarçovê vî korbendî de. Dîtina te ev e ta çend hewlek e ku fiilen Herêma Kurdistanê vê pirsê bi girîng wergirît. Ber û pajiya Iraqê. Eslen berpirsên Iraqê me nedît ke behsê vê pirsê bikin. Konferansê li Bexda sebaretî vê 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 yekê bête girêdan. Exîren Serkomarê Iraqê hinek behs kir vê carê. Bo vê çendê min pê xweş e ku her du cenabê Serokê Wezîrayê li wêrê û cenabê Serokê Herêmê li wêrê pêşxeriyê bikin ku COPê 29 li Iraqê bît û li Hevlêrê bît. Ev e dê redeka zora bi quwet bît û em hemî hazir bîn xudan îxtîsas û em karî bû bikin bo sala bêt ku em çarî min gote de çareseriyên Iraqê bi rebtin bi avê ve û av ya li herêmê û û li herêmê em wek şareza Ez êkî ji wan e me ez li vêrê jî haziriya xwe û min a gotî jî û me çareseriyê danayîn bo Iraqê jî bes li vêrê ew çareserî bi cidî bêne wergirtin yanî ser em ser erzilwaqi em bibînîn yanî gelek caran te xweş got min xweş got ev he. Di gavê 180 serok û ew ê li wê re heyn hemî di axivnê xweş bêjin. Lê çend ji wan ta dibî ev kobê 28 ye heta nûke ez bêjim du sê sedê ji wan ew we'd û û peyvê di wan gotîn cê be cê nebûyne. Yanî êk ji wan 97 bû li Kyoto elesas dê guhorîn karê baş çê min piştî hingî eva Parîsê eva çêbûy eve teqrîben em çê bêjin piştî Parîsê eve heşt sal e heta nûke hêj tiştek nehatiye terxankirin. Di ber vê çendê ez hez dikim pêşxer bin û li wê rê ew pêşniyarê bikin ku li gel Iraqê ku Iraq kobê 29ê îstizafe biketin û Hevlêr bibite cihê hindê û em li wê rê helê stratejî bidanîn bo Iraqê û em dê çawa Iraqê û Kurdistan ve teb'en em dê qurtal bikin ji van arîşên ku berdewam em tûj bînin ji hişkatiyê bigire û ji feyzanê bigire û ji zîraeta me têkê çît û yanî çendîn tişt pêkve pêkve rebitkirîne ev e hemî çareseriya wan ya hey bes îradeka siyasî pê divêt و temwîlek dê Umem Mutehide jî harîkar bît و temwîl bo dê peyda bît ji ev sindoqa ezrar û û xesaîra. Belê, belê Diktor Elbet weke te gotî li 2015 di çerçeveya rêkeftina Parîs de pêwîst bû welatên zerarmend bihêne qerebûkirin lê nehatine qerebûkirin. Ev COP 27 jî ku li Şerm el Şêx hatibû encamdan weke berpirs bêjim weke serokên welatan gotî weke sekreterê Neteweyên Hevgirtî gotî hebrê ser wereqê bûye yanî nehate praktîzekirin. Eva 28 jî dibe wisa be kewata dibê çavê mirovî derê nebît hin çavê mirovî li mirovî bît rewşa jîngeha mirovî xirab bît. Wezîrê Jîngeha Iraqê daxwaza qerebûyê ji welatan dike ewên ku zerarê digehîne xwezayê. Demeke Iraq welatekî dewlemend e vê metirsiyê bi cidî li berûkawê girtiye. Ta çend giring e îhtîmal ser xwe bît gelo? Belê. Ca aha muşkîle di vê rê de Iraqê wek ku dibêjin mîzanê di înfîcariyê heyn yê di naftê yan cuzekê ji wî parey du ji sedê Iraq bi xwe bi xwe sindoqeka kesk danît sindoq el exder bi xwe danît yanî ez çûma tema Iraqê hemî ez ê geriyam berê ez çûme Siûdiyê ez çûme Besra ez berî du roja yê ji Kerbela hatîm mutemerekê li wê rê bû her Li ser gorîn seqayî berî hingê li Bexda bû û yanî îşkala menaxî û çareseriya wî li Kurdistanê me kilîlka heye bo Iraqê. Me helê teyn, em helê xwe yê dideyne hikûmeta Bexda. Hikûmeta Bexda jî îhtîmale hind çareserî wer negirî. Digot nehe hela min ji vê rê biçite Bexda û biçite ber destê hindekê dî. Boçî hela me li Hevlêrê nebît, boçî em Hevlêrê nekeyne kilîlka çareseriya mezintirîn arîşe ev rêke Tûşî globelî bîtin, cîhanê dibîtin, dinyaya hemiyê dibîtin. Heke Kurdistan şiya ev e Tirkiye ev e Îran e bi rexme be, bawerke dê serserma bin, dê teecûb bin. Ev Kurde di vîn zorofê di nexweş de eqlîmekê biçîk, riyade û serokatiyê û hel û çaresere bo Iraqê bidanî tu teb'an tu bo Iraqê danî tu bo tu bo teb'an çiko ava me ji Tirka û ji Îranê tê dê çareseriyê diplomasî bo avê hem. Yanî em çîn çîne di nav vî mewzûî de mewzûekê siyasiyê yê yê jîngehî û bi rêka guhorînên seqayî em xwe biçespînin li ser alemê û li vê rê min roja ewlî jî gotî bi avê nebît Kurdistan nabîte dewlet bi çi rêkê diyên siyasî wuûd in bi vê rêkê em dişîn bi rêka avê bi rêka guhorînên seqayî dengê me pitir bilind bîtin û dengê me pitir bikete cîhanê û pitir xelk arîşên me bihesîn û li vê dirkê ew xwe îqrara hindê bikin ku Kurdistan Belê belê Doktor bîra min e berî ku ev hikûmeta niha ya Iraqê bête pêkînan çendîn çavpêkeftên me ha li vêrê te daxwaz kiribû ku Serkirdayetiya Siyasî ya Kurdistanê li hemû wezaratan zêdetir tekîdê ser wergirtina Wezareta Jêderên Avê ya Iraqê bike ji ber ku umqê stratejîya avê li Iraqê li Herêma Kurdistanê ewa tu dibêjî cihê dilxweşkeriyê ye. Kewate tu wekû kesekî akadîmî di vî barî de yanî fiilen gelo hene nexşerê hene ku em bikarbîn Rû bi rû van tehediyatên guhertina rewşa seqayê bibîn? Belê ekîd, ekîd û me yê nivîsîn yanî ne ku dê çeşnîka bêjîn û hizra xwe keyn. Me yê theyn yanî çareserî zor bi sanehiyê theyn heke tu ji rêka wê la nedey. Çareseriyên dê teban milefê avê dest pê keyn heke te av îdareka reşîdane hukm yanî hewkemeka baş Te kir ku yanî heqê musaelê tê de hebît û mutabeê hebîtin û edale û însaf hebît û li gel Iraqê. Zanî min wekû cenabê te îşaret pê dest memnûn im ku ev roj jî mefrûz e ha vê lehzê çike wezîr hevalê min e Ewn Diyab yê bi umr e ev roj jî hikûmeta herêmê di hikûmeta Sûdanî de wezîrekî kurd bidanît min pê xweştir e ji wezîrê xaricîye bît an wezîrê nizamkîrê bît yê maliyê bîtin ev roj jî nabêjin pêşemanê nêverê her dirist e. Hikûmet milefê avê bi cidî werbigrît. Ew milefê esasî ye bo guhurînên seqayî çunku av e mîhwerê esasî li alemê hemiyê. Ev bixara avê ye. Wextê dereca herareyê zêde dibît û kêm bît geleca me germ e. Biştika hinde avê bînîn da me hîn bît da xûb şûyn. Yanî av e muherrikê esasî. Me ew şiyanê têne çeve 45 sal e em di vî mecalî de em ê xêbra xwe xêwra xwe min da Siûdiyê çar sal e em çûn bo kodê Siûdiyê ez çûm stratîciyat û siyasetên avê bo kodê Siûdiyê bidanim. Ez ji vê rê çûme wê dirkê camêra xwe heke CV'yê min neba yanî ew nebû. Vîca em vê xizmetê ez bijim guneh e ev xizmet e em neşîn kodekê avê an nîzameke avê bo herêmê bidanîn we kodekê avê me hebîtin li Kurdistan bite jêder Kurdistanê bi derkevîn Hevlêr bite cihê hindê fokes cenabê kak Mesrûrî bibite rêberê me û mirovekê cihêl û xudan şiyan û xudan boçûn ew rêveberiya vî vî şûrî biketin û bişêt Vê belemê, vê sefînê ji xendiqandinê an ji niqobûnê xilas ketin. Mina gotî û enokê jî dibêjim, Kurdistan îlla bi avê bibite kiyan we Kurdistan gaz û nefit haletekê sanewî ye, haletekê harîkar e tu bi şêyî xwe terîf keyî bi xelkî de bes arîşê tu yê pitirin ji xêra wê ştî wekû Quran dibêjin mesela xemrê ye mezarê tu yê pitirin ji menafî'et wê. Belê belê Doktor helbet kesayetiyeta wekû kesayetiyekî akademî yê bernas e. Li biçîkatiya xwe me mutabate kiriye dema ku li Duhokê li televîzyonê te berdame ser vê pirsê hebûne û heta niha tu digel diçî. Ez bawerim cenabê serekwezîran jî kî ev hevdîtina te dibîne tu wekû akademiyekê kurd welatên wekû Siûdiye îstîfade li te dikin gelo bo li welatê te îstîfade li te nakin weke tu bi xwe jî daxwaz dikey. Te seredana başûrê Iraqê kiribû ya Kerbela ya wê deverê. Yanî tu rewşa Iraqê çawa dibînî gelo? Rewşek xirab e. Ez çûma Besra, ez li Heyvasê li wê dirê bûm, bû mutemerekî, ez li wê rê jî kî spîker bûm. Ez çûm berê xwe de ava xirab e û fi'len jî ew boçûnên min bû wan gotîn çareseriyê di wan vê gavê jî mutemerê Kerbela jî Reîs Camîa Besra hat û me minaqeşe li gel kir. Gote me ew boçûnên te gelek can in û heqîqet bes got me pare nînin û me tu zanî tama wî pare hel kir bes mesailê tu zanî ew Na bêne wan de yanî îşkalê siyasiyê tên tewaîfê wan. Li Kerbela em çûne wêrê em sê roja mayîn ew em behsa fikre Sîstanî dikir dê çawa jîngehê parêzît û ew ê min got babo cenabê Barzanî wextê behsê jîngehê dikirî hele eve eva çû jîngehê nezanî mudaxelê di xwe da ew ê di xwe da. Me em hez dikeyn em bibîne xudanê milefê avê û vî turasî yê kurdewariyê em bi avê ve rebit keyn û kiyanê xwe bi avê çêkeyn. Belê Doktor sedsala beriya niha li devera Barzan bêguman Jîngeparêzî hebûye wekû kevneşopiyek wekû keltûr li wir çespiye hêşta netewên hevgirtî jî behs nekiribû weke te gotî. Berhal gelê spas bo birêz Doktor Remezan Hemze şehrezeyê ciyolojî û barê jîngeyê. Doktor gelê spas.